لشامل تاخاجوبر پفچونên tund navbera artêşa azad hêzên rejîmê de qewmîn û dencamê de 36 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li gorî jî derên meydanî ku pevçûnên giran li derdora Kefersûsê diqewmin. Li Derayê artêşa azad çarkoşeya ewlekarî bavêjtokan armanc kir. Her wiha li derdora bajarê Şêxmiskîn pevçûnên giran navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de diqewmin. Di heman demê de hêzên rejîmê bajarê Ecîze û Meዕraba û Jimrîn bi mûşekan armanc kirin. Li Gundewarê Hemsayê pevçûnên tund navbera çeteyên rêxistina Dewleta Îslamî û hêzên rejîmê de qewmîn û dencamê de du leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li Holê û Tilbîsê hêzên rejîmê bavêjtokan bajar topbaran kirin û dencamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hinek din birîndar ketin. Li Gundewarê Hemayê li gundê Sabûra çalakvanan ragihandin ku pevçûnên tund navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de qewmîn û dencamê de 13 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de artêşa azad bargehên rejîmê bi mûşekan armanc kirin.